Pir xweşay, pir xweşay, ev dinya min pir xweşay. Pir xweşay, pir xweşay, Kurdistana min xweşay. Piştî zivistaneke bi berf û bihareke bi baran, deşta Geverê ya Colemêrgê îsal ji bereketa asmanan xenî bûye. Li gundê Kerpêlê ax êdî ji avê têr bûye û deşta ku bi kîlometreyan dirêj dibe, bûye goleke mezin ya ava berf û baranê. Malên ku li nav dilê deştê hatine avakirin, niha di nav avê de mane. Li ken sorgul ser dihejin sunbul xor xor ji avê tê hilm û serapê tê. Her çende ev dîmen ji bo çavan bûne şahiyeke xwezayî, lê ji bo ajeldar û cotkarên gund zehmetî bi xwe re anîne. Pişt berfê hate heliya baranê pêlî kir. Pişt baranê pêlî kir wiha av rabû da ahiyan da deştê da awatê yanî an gela zor durumê dane. Îsal kemek bû anî çemê xwe çêke belkî em bi xwe genimê xwe çînin tiştekê bi xwe çînin pê jiyana xwe xwedan ken. Îsal keyê bû anî wan meke îdî neşî ne tarim marim tiştê asan kesînlik te çênabî. Te mala min Heme a dayê de, reqî a dayê, rutube dayê de û te bêjim tiştê mêt qeracê de ew çi tişt bo min nemaye. Tevî ku ava berf û baranan li hinek cihan rê girtine û zerer gihandiye zeviyan jî, lê bedewiya xwezayê gihandiye lûtkeyê. Dema ji dûr yan jî ji asman ve dinêrî, Malên li gund wekî giravên biçûk yên li nava deryayê xuya dikin. Xelkê Geverê dibêjin bi salan e wan deşta xwe bi vî rengî tije av û bi bereket nedîtine. Sala tu qet zêde befr jî çinebî, zêde baran jî çinebî, quraxliqeke zor zêde hebî. Ema ev sala rehma Xwedê maşallah hem befr hem jî baran hat. Em bêjin ev sala deşta Geverê, deşta me ya gundê Kerpêlê yanî bîye gola şiba Wanê. Her çende Gever bi van dîmenên dilrevîn balê dikişîne, Lê xelkê gundê Kerpêlê ji ber vê bedewiya xwezayî mexdûr bûne. Ew daxwazê ji rayedaran dikin ku çareseriyekê ji bo vê rewşa wan bibînin. Ferdî Sak, Rûdaw.